ججنا ماچان di hizrê min da ku ez rûpelên pelgê biçirînim û biqêrim, xutazî bikim, ji halçûn bibim. Ev cejna maçan e û yara min devê wê ji mermerê ye. 20,000 car min kerîniya wê şermezar kir. Min di rûyê eynikin zerhemî da ez manê teysînkirî da rûtirşî kir. Hevrikiya min bêsûd bû û xudan dêma birsiqî gelek westiyayî ye, dûrbûyî ye. Mîna neqşeyekê hatiye hîvkirin di bîra min da ku ez veşartî bigirîm. Nepenî paş sihên dirêj va bimeşim. Nîva rojê geliyan vexwim, li ser pêlên keştiyan dumanên balafiran siwar bibim. Xwe li ser avahiyên vala hildim bêsûd. Dikeve hizrê min da bilûrên pencereyan bişkînim. An xwe ji balakûnê bavêjim. Ev cejna maçan e û yara min devê wê ji mermerê ye.